Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, thumme elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men wala. Gelî bînerên ezîz, çend gotinek, çend axivnek li ser qebra. Berê xwe denê ev e, hindek qebrê biçîk in û evê dî jî tu mezin in. Bi mena Rabbil Alemin biştime kullu nefsîn daiqetul mewt. Hemî dê mirin. Bijîk jî dimirin û mezin jî dimirin. Û tu were li vê rêbera Xwedê, ev e corekê qebra ye, corekê qebra ye, qebrêt mutewadi, ne bilok û ne lebx û ne mermer û hema adî ne. Û ev e corekê dî ye, corekê dî ye qebra ye, tu bera Xwedê çawa mesrefê lê hatiye kirin. Heker ez bêm pisyarê ji te bikem, ev ê guhê te min û berê te li min. Erê tu bêjî Rebbil Alemîn dibêjît ka cihê va va xweş ken, çunku qebrê to mirivit welawê dixemlandîn. Û evê dî jî bila cihê twan ne dixweş bin çiko xelkî wî yan ku mirovê twa qebrê twa nexemilandîne. Ez dibêjim nexêr ne walla. Wallahî ez dibêjim ew mesrefê em ha li va qebra dikin û xemilandina wa eve jî çêbî gele car riya tê te tê re, methe tê te tê re. Heker em wî mesrefî bikeyne sedeqe, bikeyne xêr bo belingaza û feqîra gelek gelek dê pitir fayde gihete wî mirî ji wê eva ku em serve bo dikeyn. Me haş halê nîveka qebrî nîne. Em la bîn sehkênê dilê me bi mirovê me vebît em zikê qebrî bûyî xweş keyn ne serve bûyî xweş keyn û zikê qebrî jî ab hindê xweş nabît. Bere Xwedê nexêr ne. Belko dê bi çi xweş bît heke rasta dilê me bi mirovê me veye miriyê me veye em dê dua bû keyn em dê sedeqa bû deyn û em dê sehkênê ka kî wî dilê kê hêlaye biçîn bêjnê gerdena wî aza ke. Eve ye gelê mandara. Ya duê jî gelê madarêt ezîz. Gele car wextê em têne ser ziyareta bila em neîn pawla edeta û alama çoyê em ji dê çîn. Û bên vêca dîwana li ser qebra nexwarê û vêca xema me ew bît ka dê çawa qebrê evî qebrî dê xemlînin û dê hindek tişta lê zêde kem û dê hindek gula pê vekem. Ne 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 ne. Bila em bên ji berî hemî tişta rûn dikin me bo vî bêne xwarê ev viga vê dibin çend metrêt axê ve û yê hewar dikete me dibîste me hîn bi Xwedê bo min dua bikin. Hîn bi Xwedê bo min sedeqa bidin. Hîn nizanin halê min çi ye û ez pêtivî çi me. Û her wekî yekê viga me gulê biba da bîjit Xwezî Xwedê Rebbilalemînê ez zivirandba me di vê dinyayê da min careka dî emelekê baş kiriba ez viga vê gelek gelek zanim ka vica qedrê emelê baş çi ye. Ya duwî jî gelîmandara Wextê em têne ser qebra, bila em bêne ser qebra, bên hizra xwe di xwe de bikin ka ez jî berhev im, musteed im, bêm bime mêvanê vî qebrî. Manê Pêxember di eserekê de dibî silav ser bin ya hatî di eserê de dibî Pêxember dibî silavê xwe ser bin, Ye'tî yewmun ala hadal qebrî we yunadî ya bne Adem. Rojek dê ser vî qebrî daye te xarê û dê bijît gelê mirova, gelê zurriyeta Ademî, nesîtenî, te ez ji bîr kiribûm. Elem areftenî ena beytul wehdetî, ma te nezanî ez im xaniyê bi tenê, we beytul wehşetî û xaniyê bêsebriyê, we beytul xurbetî we xaniyê xerîbiyê, we beytul deyîqî xaniyekê gelekê teng, we beytul zulmetî xaniyekê gelekê tarî, we beytul dûdî û xaniyê kirm û kêz û mişkumara, we beytul deyîqî gelekê teng, îlla men wese'enî Allahu le, îlla Xwedê min bo ev fireh kerd. Û piştî hingê got, Ema ev qebire dê bite rawdatun min riyadil cenne ew hifratun min hifarin nar. An dê bîte kurke ji kurkê cehenemê, an dê bîte baxe ji baxê biheştê. Em ev rike tiviya wextê têne ser qebira hizra xwe di vê de keyn, ev qebire me ji bîr kiriye an ne, bila ev tazeya dinyayê û modelê dinyayê me ji bîr neken, bes rojê di pêncşembî bi tenê bêne virê ew ji ber edetê dinyayê û bên ser ve ser ve bexdê ne qebra ne sehkeynê ka çi zikê qebrî de heye. Ya Rabbî tu me hişyar key. Tu me jî misteed keyî bo vî qebrî û roja em têne di vî qebrî de ya Rebbî berî em me bikene tu dayê ron bît û ev kesê vegavê di va qebra de û berî va jî ya Rebbî tu qebrê te ron keyî û ke baxê di biheştê. Amîn welhemdulîllahî Rebbîl alemîn.